گندê pîrozana êk ji wan gundên devera Amêdiyê ye yê ku bi dihan curên berhemê Xomalî lê berhem dihêt. Piraniya hawlatiyên vî gundî karê wan bi tinê rêvebirina rez û baxan e. Ji bo hindê ewbişên berhemekî herî baş yê Xomalî berhem bînin. Şûlên bes felahiyê em şûlê dînîne. Heke bocan ka me biçine çît û tiriyê me biçine çît û heke dê bocan reş ku filfila me biçine çît me dê çikan vêre. Heywan biçine çît û yê nûka boş spiyotiyê boş e vê govê ku tiştekî biçît. Ew jî çok sola ew jî kerzana. Bes bu xiralo kulîyan çêtir eş tiştê dî. Vê govê bes heywaniyê me dest me de ku şêm xwe serbêra heywanî bike. Heke tiştê dî hey me hesabê dest da me. Çi tiştê biket xesaretiya. Herdem xelkê vî gundî jî yên ku bi karê rêvebirina rez û baxan radibin, dixwazin zêdetir harîkarî di gel da bihêtkirin da ku berhemê navxwe zêdetir bibît. Boş ve neketiye derve bihêtin. Do felah bijîtin. Bes heqa reqabetekî ser felahî biketin. Kîlyo bocanê behsê xeberî onê xiyarî 10,000 750 500 Hûso zehreke dûnî te sereke em pireyê xwe firûşîn feqîr demirît. Feqîr demirîtin. Feqîr demirît xol. Heke gelek ev qirara gelek o boş e. Bes wextê bocana me çê bû fiqî me çê bû bilê ve men'eketin. Ew xweş reye. Bes berê xwe de heke qirarekê nedatin ku sehrekê nedûne ser vê bocanê vê xiyarê vî gundûrî vî şitî feqîr nexwetin. Feqîr nexwetin demî te weso. Xwedê kîlo bocanê 4500. Li vê deverê gelek ji berhemên navxwe berhem dihêt û sal bo sal ji layê hawlatî û cotyaran ve giringî pê dihête dan. Dildar Arif, Kursat News, devera Amêdiyê.